Hêzên Rûsî li Sûriyê encamdana dewriyên xwe de li ser Sînorê Hevbeş di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê de berdewam in. Herî dawî jî dewriyên wê yên leşkerî, bajayî û asmanî li her sê parêzgehên Hesekê, Reqa û Helebê li rojhilatê Feratê û Sûriyê birêve çûn. Lîwa Yurî Burinkov, serokê navenda hilvefatînê ya Rûsya li Sûriyê, roja înê ragihand polîsên leşkeriyên Rûsyayê dewriyên xwe li ser Sînorê Hevbeş navbera Sûriya û Tirkiyeyê di navbera Arada Mezin û Qaramaniyê li parêzgehên Hesekê û Eyn Îsa Şwêxan, Ecamê, Qaraqqozaq lê parêzgeha Helebê encam dan. Burinkov serbar kir ku çekê asmaniyê Rûsyê dewriyên asmanî li ser Kobanê û bajarokên Koirs, Mitras, Baregeha 509 Koirs encam dan. Her divê derbarê de roja duşema Bûrî Mewlûd Çavîşoğlu, wezîrê derveyê Tirkiye dê dwaneka rojnamevanî de ragihand bû ku Amerîka û Rûsya bi tu awayekî pabendî rêkeftinan li gel Tirkiye derbarê rojhilatê Çemê Feratê nebûne. Eger xalên rêkeftinan bi temamî neyên bicîkirin, wê demê Tirkiye neçar dibe dubare êrişî bo ser Rojavayê Kurdistanê û rojhilatê Çemê Feratê bike. Piştîgefên Tirkiye bi berdewamkirina operasyonên xwe li Rojavayê Kurdistanê bi du rojan hişyariya Rûsya jê re Tirkiye ragihand ku netêgihiştinek di wê pirsê de hebû û ew operasyona xwe encam nadin. Sergî Lavrov, wezîrê derveyê Rûsyê, roja çarşemê di Kongrekê Rojnamevanî de ragihand bû ku balyozê Rûsî li Enqereyê peywendî li gel berpirsên Tirkiye derbarê zerelkirina nûçeya destpêkirina Tirkiye ji operasyoneka leşkerî re li Bakurê Sûriyê kirine û Tirkan jê diplomatkarê Rûsî re tekez kir ku netêgihiştinek di vê derbarê de heye û Enqera tu gumanên wê di karê Rûsya di Sûriyê de tuneye. Ev dewriyên Rûsî di çarçoveya rêkeftina Rûsya û Tirkiye ya 22 meha Bûrî de li Sûçiyê ya bi navê rêkeftina têgihiştinê tê. Li gorî wê rêkeftinê, polîsên leşkeriyên Rûsya li ser dirêjehiya Sînorê Rojavayê Kurdistanê bê Tirkiye re lê derveyî devera aram ango serêkaniyê ta girêspî dewriyên xwe ji bo parastina Sînorê Tirkiye û dorxistina Hesedê ta bi 3 kîlometrî ji Sînor birêve dibin.